Dinava lehevhatinê da divê 14,000 leşkerên Amerîkî ji Efganistanê derkevin piştî ku pişt rast dibin ku Efganistan bû terorîstan û Daişê cihekî bi ewle nîne. Karê me yekê bi dawîkirina şerê li Efganistanê ye û pijrast bibîn ku careka dî bingehên terorîstan li Efganistanê nebin. Berdevka Qesraspî roja duşembê bû rojnamevana ragihand bû ku danûstandin dê bihên berdewamkirin lê nexwest behsê hûrgiliyan bike. Zalmay Xelîlzad nwênerê taybet yê Amerîka bû aştiya li Efganistanê dawiya heftiyê li Kabul bû da ku serokê Efganistanê Eşref Ganî li ser birêveçûna diyaloga li gel Talîban agîhdar bike. Lê Ganî daxwaza danûstandin rasta rast ji grûpên îslamî hebû. Dixwazê ji Talîbanê dikem ku xwe ji xêrnexwaziya biyaniyan dûr bixît û heza xwe Efganî nîşan bidet. û daxwazên gelê Efganistanê bi aştiyê qebûl biket û beşdariyê di danûstanên ciddî da bike li gel hikûmeta Efganî. Heta niha berpirsên Talîbanê diyaloga rasta rast li gel hikûmeta Efganî red kiriye û dibêje û aletên di destê Amerîka danin. Ya yekê gelo Talîban dixwaze danûstandiran li gel hikûmeta Efganistanê bike û şerê niha rawestîne, ya duyan danûstandirên li gel hikûmeta Efganistanê dê bi serkeftî bin û bingehî bin bo rêkeftineke çawanî ya hikûmkirinê, ya sêyan rêkeftin dê bête cîbicîkirin? Çalakvanên mafên mirovan bi taybet mafê jinan dibêjin divêt wan rol danûstandinan da hebe. اگر آلیین آشتیال افغانستان دناو امریکا و حکومت افغانی ریخستنا مافین مروان و مافین جنان بجداری دانستاندران نکن وی چاقی آشتیاکا بردوام پیک ناهید و بتنه دیبتا بازارک سیاسی یدم. سیما سامار çalakvan û wezîra berê ya pirsên jinan li Efganistanê dibêje divê ew beşekî diyalogê bin. اگر طالبان دخواز لیبورین جگل افغانستان نکد و لکریان خوین تندری پشیمان نبد وی چاقی آشتی پیک ناید. طالبان حکم li Efganistanê dikir heta 1996 heta ku Amerîka neçar bû ji sedema hêrişên terorîstî yên 11 Septemberê 2001 û hebûna bingehên Qaîdê li Efganistan û Pakistanê hêrişî wê herêmê kir.